Li ser axa bi bereket mirov çawa hê jî birçî ne? Li saziya ragihandinê ku îro lê kar dikim rojane bi sedan nûçe tên ber destê me. Bêguman hemû nûçe girîng in lê ji ber dema bi sînor ya bultenê hevalên me li gorî acîliyeta mijaran ji wan derdora 20 nûçeyan hildibijêrin em wê rojê di ekranê xwe de derdixin pêş. Lê hema hema heftê carê nûçeyek heye di her carê de mêjiyê min ser û bin dike. Wekî xançerê li nav dilê min dikeve. Meseleya kolberan. Bazirganiya li ser sînorên perçekirî. Nûçe piranî li ser kuştin û birîndarbûna wan in. Pasdarên Îranê filan rojê dîsa êriş kirin, ewqas kolber mirin, ewqas birîndar bûn. Ew dibin mijara nûçeyekê piçûk, lê li pey xwe çîrokên tije jandar dihêlin ku ji neslekî derbasî neslekî din dibin. Li pey xwe zarokên sêwî dihêlin, jinên dilperitî dihêlin. Eskerên fermana kuştina wan pêk tînin, bê ku zanibin bûne sedemê kîjan êşan, bi kêfxweşî vedigerin huzûra serbazên xwe ji bo aferînek bigirin. Piştre bi wan destê xwe yê bixwîn derdikevin huzûra Xwedayê xwe, di berdêla kuştina Kurdan de parsekiya cinetê dikin. Di karê kolberiyê de hûn çi xeterî bêjin heye? Ne tenê êrişên hêzên serdest, her wiha mayînên ku di dema şerê Îran û Îraqê de hatine binaxkirin, kendal, zinar, afatên xwezayî, berf û boran, tev wekî Ezraîl xwe didin pêşberî wan. Di nava kolberan de ji zarokên 13-14 salî bigirin heta kesên 70 salî. Ji kesên bê alfabe bigirin heta kesên zanîngeh xilas kirine, ji her beşên civakê mirov hene. Di van 10 salên dawiyê de dem bi dem jin jî xuya dikin di nava wan de. Li Rojhilatê Kurdistanê di bazirganiya ser sînoran de du kategoriyên kar hene. Yek kolber ya din jî kasibkar. Kolber ew kesên ku neçar mane bi barkêşiya ser sînor debara mala xwe bikin. Yanê ew bar neyê wan in, tenê barkêşiyê dikin. Hejmara wan tenê li herêmê nêzê sînor derdora 100,000 ye. Heqdestê wan rojane derdora 10 dolarî ye. Yanê li Îranê bi vî perê mirov ancak dikare kîloyekî goşt bikire. Kesên ku van karan bi kolberan didin kirin jî ji wan re kasibkar tê gotin. Xwediyê bar ew in. Bifikirin ew erdnîgariya ku şêniyê wê mehkûmê vî karî hatine kirin, yanê Rojhilatê Kurdistanê, yek ji herêmên herî dewlemend yê cîhanê ye. Ji zêr bigire heta zîv, hesin, alumînyum, kevirê kuartz, her cûre berhemên giranbiha jî dipijiqin ser rûyê erdê. Ji aliyê çandinî ve piraniya genim, nok, mêweyên Îranê ji parêzgehên Urmiye, Sine, Kirmanşanê derdikevin. Dîsa sewalvaniya herî zêde li parêzgehên Kirmanşan, Îlam û Loristanê tê kirin. Rojhilat her wiha ji aliyê çavkaniya enerjiya şewatê ve jî weke neft, gaz, komirê gelekî dewlemend e. Baş e, gelo li ser vê axa bi bereket mirov çawa hê jî birçî ne? Mirovên me çawa bi kîjan sedeman hewcê karekî ewqas zehmet û tije xeterî hatine kirin? Axa bihuştî ya Kurdistanê têra kê nake? Gelê me divê bi tu awayî xwe layiqê vê çarenûsa rûreş nebîne, wê red bike. Ji keç û xortên herêmê re ciyê kar û hilberînê lazim e. Ev wezîfe hem dikeve ser milê karsazan hem jî siyasetmedaran. Kolberî, xizaniya di nava dewlemendiyê de, êşa bindestiyê, rastiya dagirkeriyê mîna kevirê hedê li eniya me dikeve.